Bi sedan xelkên bajarê Minbicê li dijî êrîşên dewleta Tirk a dagirker meşeke girsehî li dar xistin û diyar kirin ku li hemberî planên dijmin ew ê li ber xwe bidin. Meş bi pêşengtiya ciwanan ji çerxereya El Herem a li bajêr dest pê kir. Pêkhateyên Minbicê, saziyên sivîl, partiyên siyasî, rûspiyên bajêr, nûnerên saziyên civaka sivîl, saziyên jinan û ciwanên li bajêr beşdarî meşê bûn. Meş li ber avahiya Ofîsa Partiya Sûriya Pêşerojê veguherî mîtîngê. Di mîtîngê de li ser navê ciwanên Partiya Sûriya Pêşerojê axaftin hatin kirin û hate diyarkirin ku bi hedef an ku bi hevgirtina pêkhateyên li herêmê dê plan û êrîşên dagirkeriyê vala derkevin. Mîtîng bi sloganên Berxwedan jiyan e bi dawî bû. Armanca me ji meşê ew e ku em dengê xwe bilind bikîn û vê nameyê bidin dijmin ku em ê bi tevahî pêkhateyên li herêmê axa xwe biparêzin. Em ê li pişta şervanên xwe yên ku bi şev û rojan parastina me dikin bisekinin. Em wekî xelkên bajarê Minbicê û xelkên herêmê bi tevahî em yekdest in û em ê rê nedin êrîşên ku aramî û ewlehiya axa me têk dibe.